طبعا الإدارة الذاتية أبدت استعدادها باستقبال اللاجئين السوريين. Rêveberiya Xweser amadekariyan dike ku penaberên Sûrî yên li Libnanê ne û di şert û mercên zehmet re derbas dibin, bi taybet ku hikûmeta Libnanê gefên dersînorkirina wan ji Libnanê dixwar pêşwazî bike. Rêveberiya Xweser bi riya daxuyaniyekê fermî, însiyatîfek pêşkêşî hemû aliyên herêmî û navnetewî yên têkildarî dosyaya Sûriyê, bi taybetî dosya mirovî kir ku ew amade ye koçberan pêşwazî bike. Heta niha ti aliyek amadebûna xwe ji bo dirêjkirina destê alîkariyê ji koçberan û Rêveberiya Xweser re nîşan nedane. Tevî wê jî derdora 13 malbatan bi riya qaçaxî ji Libnanê derbasî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûn. Me wan li navenda hikûmiyê bi cih kir û heta niha tu malbatên din nehatine. Ji aliyekî din Tirkiye jî koçberên Sûrî bi darê zorê ji kampan an jî ji hundirê Tirkiyê derdixe û wan dibe herêmên dagirkirî. Ji xwe ev yek ne li gorî pîvanên navnetewî ne. Em di Rêveberiya Xweser de ji bo koçberan li gorî pîvanên navnetewî û Netewên Yekbûyî dimeşin. معايير الإنسانية وأيضا معايير الأمم المتحدة تجاه اللاجئين.